Ez Cemal Şamoyan, Cemalê Çeto ji Rûsyayê endemê Kongreya Netewî ji endema endemekî herî kem. Herî kem. Ez silav dikim vekirina Kongreya Netewî Rojava. Ez kêfxweş im. Rojava min dixwast Kongreya Rojava bibiya merkeza yektiya Kurdê dinyayê. Kurdê dinyayê. Û min dixwast wekî Kongreya Netewî vira rola xwe bilîze, rola yektiya miletê Kurd wekî em nebêjin Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava em bêjin Kurdistaneke mezin, Kurdistaneke demokratîk, Kurdistaneke mervatî, Kurdistaneke hemû milet cihê xwe bikaribe lê bibîne, Kurdistaneke hemû hebandin bikaribe cihê xwe lê bibîne û em dinyayê re dixwazin edlayê, dixwazin dewleta Sûriyeyê jî, hikûmeta Sûriyeyê jî rejîm duşimîş be, zû qerarê konstîtûsyayê û mafê Kurda bidê wekî ev şer jî bisene. Silav û hurmetê min ne tenê gelê Kurd re hemû gelê dinyayê re.